بینرین عزیز هم بخیر بین از دخوازم لسر کوما میا فیسبوک آنجی اف گروپا کومرتازه نو آوا کری دبه کدوم پیشتا گلکی مازنجی ببه او کسی ویدیوی تماشا دکن دکارم بشتاری کومه ببین دخوازم چند گوتنا در ببرم براستی کانالین کردی یوتیوب گلکی زیدنه لبنه مخابن هر کسی بسری خو کاردکه جبر ویکی جی پر بهز دمینن به پشتگیری دمینن به دستک دمینن و گلک کسی کد ویواری ده کد ددن جی گازنه خود دکن بلوما جبر ویکی از حز دکم که ام گرانی خو بدن سر وی کومه کی فیسبوک یا پر زیده تشتکی آورتا تونن لی برهف بوین جبوی کردا بهز بوین آنجی درفت خوا جبوی هفدو جی پچکی بکار آنین ده بهلک و هر کانال هر کسک دوار مدیای ده بهتر بهز ببه و پیش بکبه به صدام kanalên Kurdî hene gelek jê pir pereyekî başî bi dest dixin lê binê hejmara wayê ku pere bi dest dixin gelekî kêm ew rastî. Ji bo ku ev hejmar zêde bibe her kanal bikaribe ji vî derfetê YouTubeê em bêjin derfetekî ji bo xwe jî bi dest bixe an jî pare bi dest bixe em dê divê komê de divê grupê de piştîriya hevdû bikin. Gelek komê ku ava bûyî pir amatörün naşîne xamin berhev nebûne pêş neketine xwehîna brêk nexistine. Her kesekê ku çend video girtî ji bo xwe kanalek ava kiriye û divê kanala xwe de jî mixabin pir qers dimîne. Ji roja ku YouTube derketiye heta niha ez bi xwe YouTubeê de me ji wê rojê ve demapan pê hesiyan ve heta niha ez car caran me video belav dikirin. Lêbelê tiştekî wiha di bîra me de tune bû ku em YouTubeê wekî karekî bibînin giraniya xwe bin nêv pare jê qezanc bikin. An jî bikaribin bi rastî jî hunera xwe, nivîsê xwe, berhemê xwe, an jî wê afrênderiya xwe bikaribin birêka YouTubeê derbibirin. Lê di roja me ye îro de YouTube mezin bûye û di karê vîdyogeriyê de an jî em bêjin belgefilma de, heta filma de, bernameyên li ser çand û hunerê, li ser dîrokê, bi her şêweyî bername de YouTube derfetekî pir mezin e. YouTuberên Kurd ew ku bi taybet ji bo YouTubeê bixwazin kar bikin pir kêmin. Divê vana jî pêş bikevin. Ew kesek û tenê ji bo pêştebirina kanala xwe kar dikin. Ev ne tiştekî xirab e bêguman. Li hemî deverê dinyayê êdî her kesek piştgiriya hevdû dike da YouTuberê xwe bêhtir derxe pêş. Di YouTubeê de hevgirtin YouTubeê mezin dike bêguman. Dibe ku gelek ji ha jî bihizirin. Çima em ji bo YouTubeê xizmetekî dikin. Em ji bo YouTubeê xizmetê dikin belê. Lê belê YouTube jî xizmetê ji bo te dike. Hem wa karê ku tu dike derdixe pêş digihîne wan kesê ku pêwîstiya wa bi wê videoya heye hem jî tu jê sûd werdigire. Li beramber karê ku tu dike li wateyekî de YouTube wekî kompanyayekî wek firmayekî tu jî karkerekî. Lê ev karkeriya te tu hunera xwe tê de pêş dixe. Ji ber vê yekê ez hez dikim ku vêya ji bo eşkere bibêjim bi rastî ew îmkan heye ku ev roj her kesek bi telefona xwe yê destan bikaribe bibe xwedan kar, bibe xwedan îş, bibe xwedan şixulek. Ev ne xirab e. Ew zarokên ku nû digihêjin û dikevine torbendên civakî de û înternetê pir bikartînin dikarin vîyalê jî ji bo xwe wekî derfetekî bikar bînin. Gelek kes ez lê dinerim YouTuberên dinyayê ê herî mezin, ê herî pêşketî ji ciwana pêktin, heta piraniya wana temenê wana 12-13 salî ne. Lê belê gelek îmkanekî baş, derfetekî baş dest xistine û ji YouTubeê hatiniyekî xwe baş û berbiçav jî hene. Lê em borin ser kanalên Kurdî. Kanalên Kurdî pirin wekî min gotî. Gelek kanalên berkeftî, gelek kanalên pêgihiştî, gelek kanalên profesyonel jî hene. Lê dwarê teknîkî de qersin. Kalita videoya wana ne xirab e. Mijarên wana gelekî baş in. Ez mînakekî bidim, kanala filozofî heye ya mamoste Alî Gurdilî nêzîkî 105 video belav kiriye. û ev videoyana hemî bi Kurdî ne. û ev videoyana hemî li ser felsefê û ser derûnnasî û li ser civaknasî û li ser em bêjin bi giştî dîroka mirovî ne.
Mıxabın abone ve na bıqası butte biramın nezike şahsat kesin. Kanalek vaki veya divya ku naha nezike 45,000 abone koya boya. Lebele evel naye vateye ku Kurd li beramberi zamanê Kurdî bê helwestin an jî bê xwestekin. Na. Ev nayê wateyê ku mirov li beramberî felsefê bê reaksiyonun, bê hewldanin bê xwestekin. Na, ev wê jî diyar nake. Çima Kurd dikarin felsefê bi zimanê Tirkî lê kolîn bikin. Dikarin derûnnasiyê bi Erebî fêr bibin. Dikarin dîrokê bi Almanî fêr bibin, lê çima dikarin bi Kurdî ne tenê xwendin heman wateyê de guh lê bigirin. De kanala Mamosta Ali Gurdili de on dikarin vê derfetê bibînin, bi deng dema hûn karekî xwe dikin, dema hûn bi tiştekî vemijûnin, an ereba xwe dajûn, an jî tiştekî dîtir dikin, hûn dikarin di heman demê de guh bidinê bibin xwedan zanyarî di derbarê hemî filozofên dinyayê de, di derbarê dîroka cîhanê de, derbarê dîroka mejiyê mirovî de. Ev derfetane hene. Bi daha kanalê wisa hene ku bê xwedîne, an jî kesek zêde wana naşopîne, heya kesekî jê tune. Mebesta me ew e ku em va kanalê vî rengî û kanalên nû vebûyî jî bi rastî rêkekî ji ware vekin, em bihêlin ku bigêjin hejmarekî pir zêde abone ji ber ku ev mirovên vî karî dikin, ji berîka xwe dikin, bi keda xwe dikin, bi bêderfetiya xwe ve karane dikin. Wekî piraniya karê kurdewarî, derveyî siyasetê û şer, karên dîtir yê hunerî, yê çandî, yên medyayê, yên ku ji aliyê kesan ve têne birêvebirinê, dibe ku bigêje astekî wisa ku ev kesana sûdekî maddî, sûdekî darayî jî jê we bigirin. Gelek kanalên siyasî jî hene, gelek kanalên çandî hene, bê xwedîne ji ber ku tenê ji aliyê hindek kesa ve têne veşandinê piştgiriya wana tune. Ji ber vê yekê ez hez dikim ku her kesek di vî alî de bi xwe berpirsyar bibîne, ew kesê ku înternetê ve mijûl bi taybet jî xwediya kanala werin em di vê grûpa, em vê koma Facebookê ya YouTube abonetiyê de berhev bibin, kom bibin, em hejmara xwe bigihînin nêzîkî 100,000 kes ê ku tevlî vê grûpê bûyî, êdî em bikaribin piştgiriya kanalê Kurdî bikin. Bêguman ji bo kanalek nû dema vebû di YouTube'ê de, algoritmaya YouTube'ê bixwe hetanî di sê meha tiştekî nake ji bo vê kanalê. An ku tenê kontrol dike, ka ev kesê xwediyê vê kanalê bi rastî kedekê didê an nade. YouTube hetanî di sê meha vî derfetî didê te ku tu çawan tu çê tevlî karekî dibê, xwedanê kar dibêje bira an jî xuşkê hetanî mehekî ez dem didime te, hetanî mehekî divê tu xwe ji bo me pêşçav bike, xwe ispat bike, ka tu çi karî dike. Eger tu yê baweriye bê, vê çaxê peymanê bi te re durust dikin, pêk tînin û tu dikarî êdî bê dawî nav wî karî de çî bigire. YouTube jî hema tiştekî wiha ye. Dema tu kanala xwe vedike, hetanî di sê meha YouTube wî derfetî didê te ku tu xwe bi rastî pêşanî YouTube'ê bide. Eger ev derfetê te tune be, tu nikaribî vîdyoya, pir zêde vîdyoya bu weşînê qed dest vî karî neke. Sê meha carê, du meha carê an gor kêfa xwe wekî berê mijî wisa dikir, ji ber ku YouTube me wekî holekî medyayê nedidît. Tenê wekî em bêjin saziyekî an jî sperganekî torbendên civakî me lê temaşa dikir. Lêbelê ev tenê wiha nîne, YouTube êdî bûye hola bazirganiyê, hola medyayê herî mezin cîhanê, ji ber vê yekê em hez dikin ku YouTuberê Kurdî pêş bikevin, an jî kesê ku dixwazin berhemê xwe YouTube'ê de pêşkeş bikin, bu weşînin êdî bikarbin pare jî jê werbigirin. Ev derfet heye. Ji ber vê yekê ew kesê ku nû dest pê dikin, divê ji xwe re bernameyekî dayînin ku ne tenê sê meha carê vîdyoyekî biweşînin. Herî kim heftiyê carekê, 10 roja carekê, destpêkê 2 heftiya carê jî dibe, divê vîdyo biweşînin. Vîdyo li ser çi bin, mijar wê çi bin, ev tiştekî dîtir e. Li ser van xalana mirov dikare pir dû û dirêj biaxe. Lêbelê hûn divê ji bo xwe wekî prensîp di destpêkê de wextê ku hûn nû dest bi kanala xwe dikin, li ser mijarekî zal bibin, an jî tûj bibin, an jî kûr bibin, an jî nok bibin, tê de xwe pêş bixin û wê mijarê bêhtir derxin pêş. Bila bernameyekî we ya vîdyoya hebe. Hûn ê kengî biweşînin, kîja rojê biweşînin, kîja saetê biweşînin, divê hûn bana pêşî ji bo xwe diyar bikin, paşê ji bo YouTube'ê diyar bikin.
YouTube edi geleki sistema xwe her diçe zehmettir dike û gelekî berfirehtir dike. Ew kesê ku li derbarê YouTube'ê de bibe xwedan zanyarî dikare ku karekî berkeftir jî bike. Eger hûn ne radyonê, eger hûn ne televizyonin, hûn dixwazin tenê di YouTube'ê de karekî bikin, divê hûn duwarê YouTube'ê de bibin bi spor. Lê di destpêkê de tirs nepêwîst e divê hûn xwe netirsînin, yekser dest pê bikin, kamera xwe bi telefonê xwe, telefon ji xwe bes e, kalîteya wê zanyariyên vîdyoyê wê çawabin, em ê di va komê xwe de li ser va xelana gelekî biaxivin, dervê wê jî hûn dikarin di Google'ê de lêkolîn bikin û bigêjin gelek encama. Belê berêzan, ez hez dikim ku xelekî dîtir pir giring bibêjim. Eger hûn bi rastî vîdyoyekê temaşe dikin û ev vîdyo bi dilê we be û hin neecibînin, wê çaxê ti wateya temaşekirina we ya vê vîdyoyê tune, hem ecibandin hem abonetiya wê kanalê. Eger hûn li stranekê guhdar dikin, an jî temaşe dikin. Eger hûn vîdyoyekî wekî vê vîdyoyê temaşe dikin û ev vîdyo bi dilê we ye, 2 saniye jî wext bidin, an jî dem bila ji kîsî we biçe, biecibînin, an jî bibin aboneyê wê kanalê, da ku ew kanal wekî bêjin her hûn tiştekî ji berîka xwe nadin, ji xwe hûn wextê xwe jî didin û temaşe dikin, wê çaxê bila ew kanal, xwediyê wê kanalê, xwediyê wê vîdyoyê ku ket dide, ê ku em bêjin ekîpman dibêjin dikire, kamera dikire, mikrofon dikire, ji bo xwe tertîbekî çê dike, ew na bila sûd werebigire. Ev gelekî giring e ji ber wê yekê ez lê dinerim gelek kanalên Kurdî hene, 30,000-40,000 aboneyê wane hene, lê temaşekirin tune. An jî temaşekirin heye, ecibandin tune. Ecibandin heye, şirovet tune. Vîdyoyekî temaşe dike, ew vîdyo ne bi dilê te ye, şiroveyekî bin de binivîse, an jî bi dilê te ye, spasiya xwe binivîse. Ev tiştekî pir zehmetnî ne ji ber wê yekê ez hez dikim bala û bikişînim ser vira. Em ê hîna gelek li ser mijarên YouTube'ê û em bêjin YouTuberiyê û em bêjin vîdyovaniyê û film kişandina li ser YouTube'ê û bernamevaniya li ser YouTube'ê me hîna gelekî biaxivin. Ez demekî xweş were dixwazim, em ê hîna bi hevdûre bin bimînin di xweşiyê de. Dem baş.